gazin da xencera min. Ji ustadê min ê xweşewîst û hêja Tewfîq Wehbî Begra. Ji zû ve ye min lê nenihêrtibû. Di ser banê kitêbxana min re di quncikeke tarî û toz taniştkî û xwêl hilawistî bû. Kî zane ji kengê ve min ew nekiriye destê xwe. Pîrhevokan mezila min di ser wê re tevnên xwe ristine. Ji jor ve lê fêdikirin, carinan datînin di ser qefda wê re diçin, şopên xwe dihêlin û hildikişin hêlînên xwe. Berî çend rojan qelema min go bibû. Min ê ew tûj bikira. Lê li kêrika xwe geriyam, neket destê min. Min çavê xwe li dora xwe gerand û li tiştekî digeriyam ku bikare qelema min tûj bike. Çavê min bi xencerê ket. Rabûm ber wê ve çûm, wekî min destê xwe lê dirêj kir, pîrhevokên dorê bi min bi biyaniyekî hesiyan. Lingên xwe ên kevcalîn di ber serên xwe re borandin û her yekî bi alîkê ve baz da. Xencera min a jengîn ji kalanê xwe bi zorê wek dengekî nexweş derdiket. Dixurî û dikehî. Ew çend jeng girtibû ku min ew kir nav kaxizekê û firikand. Jê tozeke zêrekevn difûrî û difirî. Min qelema xwe da devê wê, ne digest, ne jî jê dikir. Di nav destê min de asê bûbû. Dil nedikir ku bi vî rengî xizmeta min bikit. Min xencera xwe kir pêşiya xwe û lê nihêrt. Jenga wê nîvî bûbû. Bi rengekî nîvsor dest bi çirîsînê kir. Hin bi hin rengê xwe guhert û yekcar sor bû. Sorekî xwînsor. Hingê min zanîbû ku xencera min ji min xeyîdiye. Dixwaze gazindan li min bike. Min ew dîsan bir destê xwe û jê re got: Xencera delal, te xêr e? Mebit ku tu ji min xeyîdibî? Ma min çi bi te kir ku tu ji min bixeyîdî? Zimanê xencera min geriya, li min vegerand û bi dengê xwe yê foladîn lê sitemkar û zîz got: Ma lê, ji te xeyîdime, ma çawan ji te nexeyîdim? Te ez avêtim nav kitêb û kaxizan? Te ez kirim hûrgir û hevala bermayên qaşûlên dar û qirş û hefsar, caw û potikên zibilgehê? Ne li min dipirsî, ne jî li min dinihêrî. Heta niho min deng nedikir, min xwe di dinyayê de tay hebûyî dihesiband. Lê êdîn min nikaribû ez xwe ragirim. Belê, nema dikarim. Ji ber ku tu dixwazî min bêxî şûna hesinê solingen û bi min qelema xwe tûj bikî, pelên kitêbên xwe vekî. Tu dixwazî barê keran bikî pişta şêran. Ez ku polayê esîl hesinî dibanim, pêşiyên te ez dikirim parasûyên mêr û mêrxas û gernasan û ez bi goşt û dil û cergî bi xwedî dikirim. Tu dixwazî min bi dar û qaşûlan bi xwedî bikî û şîv û taştiya min wek kerekî ji zil û kabî. Ne, min birçî bihêle û wan qirş û pelên hişk meke devê min. Ez ne çarlingê giyaxwir û lê şêrê goştxwir im. Belê, ez xencera dûban, folayê nêrs, tu min davê jî nav kaxizên reş û belek ku ne ew bi min ne ez bi wan dizanim. Belê, dizanim îro ketî pênivîsandinê, pêsehîtiya kurdmanciyê. Ji sibehê heta êvarê, carinan heta nîvê şevê û bi yek carinan heta qereberbangê bi pirsekê, nîvpirsekê mijûl dibî. Heke mê ye, heke nêr e, heke nav e, heke piro nav e. An veqetandek û
hevgihaneke. An ne de aslê xwe de Kurdiye yan ne ji zimanekî din hatiye girtin û pêşdatir hatiye kurdandin û welê por û pirç û simbêlê xwe spî dikî. Di salekê de 10 salan dijî û li raserê emrê xwe di biharê de berfa zivistanê didî barandin. Lêbelê kêfxweşî û di dilê xwe de dibêjî ez ê milletê xwe bi xwendin û nivîsandinê bi vê kurdmanciyê ve jînim. Milletê min dê bibit xwedan kitêb û xwedan zanîn û welê bigihêt miraza xwe. Dê bibit ser xwe û kama xwe bizanit. Bibit kamiran. Xelk nema dê bikarin bêjin ku zimanê Kurdan nîne. Zimanê wan tenê zimanê axaftin û dan û standinê ye. Lê dê bibêjin Kurd jî wek xelkê xwedan ziman û xwedan kitêb in û zimanê Kurdî zimanekî hêja, dewlemend û tekûj e. Kurd milletekî kevnin û dahatiyên medan in. Herê teda pê Ehmedê Xanî, tu dixwazî ku wî karê ku Xanî nebiribû serî, tu bibî serî. Ewî gotibû, da xelk nebêjitin ku ekrat, bê mecrifetin, bê esl û binyat. Tu dixwazî ku bête gotin, xelk tev dibêjin ku ekrat, bi mecrifetin, bi esl û binyat. Ji lewra, ji bona vê yekê, te ez avêtim piştguhê xwe. Te ez ji çav û dil û dûr xistim. Te ez kirim zirtexana pîrhevokan, ew kêzikên bê çerm û goşt ku her roj di ser min re baz didin, civan didin xwe û dikin min dibin tevn û şopên xwe de binixwimînin û qeşêrin. Lê nabet, tut tişt ne ziman, ne xwendin, ne nivîsandina te bêyî min naçe serî. Bidî eqlê xwe, heta niho tu û milletê xwe hûn çawan mane, çawan we zimanê xwe winda nekiriye û îro dizanîn pê biştexilin. Heke ez nebûama, ji zû ve te û milletê te wê zimanê xwe winda bikira. Ji xwe çend caran ma dil nekirin zimanê we jêkin. Zimanê we berî hezar salan zimanê dirê, zimanê hikûmetê bû. Ji hingê ve pê diberizin, hezar carî pê ketin. Her car ez li ber we sekinîm û min zimanê te parast, lê ne qelema te. Heke ji min nebawerî, li dora xwe fedikire. Tu ê bibînî ku herçî ji min dûr mane, hatine ketine bajaran, zimanê xwe winda kirine û îro ne dizanin bêjin lo, ne jî lê. Ji ber ku peyayên bêçek wek mirovên bêneynok in. Kêç jî bi wan dikarin. Ji lewra ez benî qedrê min bizane, ji min dûr nekeve. Min ji xwe dûr meyixe û bi min ne qelema xwe lê parsûyên dijminên xwe jêke. Xencera min li hire gotina xwe qedand. Min dil kir ez lê vegerim, lê nedixwest ji min bibihîze. Rabo ket kalanê xwe, xweker kir û guh neda min. Celadet Ali Bedirxan.